Belê diçim Domîz jî li Domîz merasîmên behîdariya her du şehîdên pêşmergeyên leşkerê Roj Îsmaîl Osman û Hemdî Cabir birêve diçe. Zanyariyên zêdetir di vê derbarê de ji mêvanê xwe Mistefa Remzî endamê Komîteya Herêmî ya PDKS'ê li Domîz wergirim. Birêz Mistefa hevdema te baş be di duwem behîdariya her du şehîdên pêşmergeyên leşkerê Roj li Domîz çawa birêve diçe? Ji doh ve. Belê, belê, belê silav û rêz, silav û rêz û newaziş ji bo binemalê her du şehîda, Şehîd Ismaîl Usman Feqa Emer û Şehîd Hemdî Cabir Mihemed Emîn. Silav ji bo binemalê serberzê şehîda û nemaze binemalê binemal û pakrewanên leşkerê roj. Wekî em dizanin her du pakrewan Her du afserê me şehîd ketin ji derencamê teqînekê ku hate di rêya we de hate çandin û derencamayîna gelek birîndar ji hin mecmuek birîndar bûn her du pakrewan şehîd ketin. Ev roja dua ji merasîmê duh hatine bixakspartin li Şaxkê, li Dihokê li goristana Şaxkê hatine xakspartin. Bi girsayî bi coş û hemasekî mezin bi rastî xelk beşdarî merasîmê pakrewaniya we bû lê em bi erk dizanin taban ji Encûmenê Niştimanî Kurdî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya hemî rehspî û deverê manteqê ji dezgehên mîrî welatê Kurdistanê afser û pêşmergê qehreman dezgehê mîriyê şehîde hemû hazir bûn di her du roja de û îro roja di duaya ku bi rê ve diçê li baregeha Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya. Lê tenê dixwazim bênime ziman ku em dizanin Pêşmergê Roj hatiye damezrandin bo xizmeta kêşa rewayê miletê Kurd. Rolekî mezin û berçav heye xwedan serborekî mezin e, xwedan dîrokekî paqij û şehristanî ye, xwedan dastanê qehremanî di berevanî û xakperwer niştîmanperwer e. Ev pêşmergê ku hatî damezrandin ji bo yî wekû xizmeta projeyên netewî perwerde bûne li ser welathezî û aştîxwaziyê, perwerde bûne li ser hemî mefahîmê sivîl, perwerde bûne li ser berevaniyê di ber xak û niştîman û welat û di her çar parçeyê Kurdistanê de ji ber em karin wa bidine nasîn pêşmergê roj Wek min amaje pê kir mezintirîn rêxistina DAIŞ ya hovana karîbû. Got ji duh ve merasîmên behîdariyê li Domîz birêve diçe, dezgeh rêxistin, kesayetî, partî, pêşmerge beşdar bûn. Ji duh heya îro çi gotar hatin pêşkêşkirin, ji aliyê kê ve hatin pêşkêşkirin eger tu zanyariyan bidime? Belê mamosta Belê mamosta gelek gelek gotar hatine pêşkêşkirin ji layê Encûmenê Niştemanî Kurdî ve, ji layê dezgehê ji layê malbatên wa ve hatine pêşkêşkirin. Rê û rismê wana em çi bikin rastî neşayîstî nuqtek ji xwîna wana ye heta cenabê bira bira gewre Şêx Mensûr jî amade bû li vê derê. Lê tenê em karin bêjin hemî gotin û gotarê Encûmenî Niştîmanî Kurdî û rihspî û rewşenbîra hatine û helbestvarine hatine pêşkêşkirin. Bi heman demê pêşwazî di veqa kesa jî hate kirin wekû xwe dîtin hev em xwe dibîn hevxem û hevpişkê êş û azarê va yanî pakrewaniya va va malbata ji ber xwe di ber me de şehîd kirine, di ber Kurd û Kurdistanê de şehîd kirine. Ev tiştê ku têne kirin bi rastî ne tenê zincîrek ji karê terorîstî yê ku hatî encamdan ji layê pkk û PYD ve ku tê kirin derheqa pêşmergê roj de derheqa Şingalê de di hemî cihê ku îro Kurdistan Herêma Kurdistanê tê de pêşmerge tê de mewcûd bin. Zincîrek karî terorîstî hate encam tê encamdan û tê tê kirin dijî projeyê netewî dijî ev kar em karin bêjin ne tenê ji bizava rizgarîxwaza miletê Kurd protesto şermezar kirîne ji komalgeha navdewletî bi rastî ev kiryar xerîb in biyanî ne ji rewişt û tîtalê miletê Kurd. Û xizmeta doza miletê Kurd nakî, tenê xizmeta dijminê miletê Kurd kî, xizmeta ecindatê herêmî dikî, xizmeta kêşa rewa miletê Kurd nakî, xizmeta yek rêzî û yek helwêstiya miletê Kurd nakî. Wekû em dizanin niha bêhtir pêtiviya yek rêziya mala Kurd bi navê wê, hêmayê wê ne, îro miletê Kurd derfeteka nazik û hestiyar re derbas dibe. Lê em zanin ku feşela siyasî û eskerî anîne pkk lewre va kara û erd li wa teng bûye ji alî pêşmergên qehreman ve ji ber ku Kurdistana Herêma Kurdistanê ne sahawaya nîdaliya tasfiyatê hesabê xwe tenê xizmeta dijminê miletê Kurd tenê tê kirin. Birêz Mistefa Remzî Endamê Komîteya Herêmî ya PDKS'ê ji Domîz. Tu li gel me bû zor spas li ser axaftina te.